Di heyva rojiyê de û bi taybet rojên berî cejnê çalakî dikeve nava bazarên Qamişlo û welatî dadikevin van bazara da ku pêdiviyên cejnê û cil û bergan bikirin. Ber cejnê yê û daketime sûkê hinek xirad ji min lazim bûn em çek kirîn û ez anha daketime mehela mkiyacata. Bi rastî ezmake gelekî ne tebîî heye yanî li sûkê eçqa gelek heye. Gelek xirad ji min lazim bûn bi rastî û hinekî bihan e û hinekî erzan in û bidaet jî bi rastî wek hevdû ye. Anha ez hatime vê dirê nizam esar hinekî giran in baş in yanî ser wilo de jî mecbûr in yanî em ê bikirin. Cejn bêtirî xwe bo zaroka ye. Lewra biçûk in rojava, şa dibin her ku cejn nêzîk dibe. Çimkî ew cil û bergên nû li xwe dikin û hinkî ji mafên xwe di kêf û şahiyê de bi cî tînin. Em nema yeqîn dikin em ê herin kengî bigerin, em ê herin mala ana ana em li sûkê ne em cilê eydê dikirin. Em nema yeqîn dikin em ê kengî cilê xwe nê eydê li xwe kin û ji bo wilo em gelkî kêfa me hatî. Ez daketime sûkê ji bo çekê eydê û ez dixwazim ev eyda ev eyda wilo eyda eyda were bila xweş be û ez ê bi hevalê xwe re ez ê bi hevalê xwe re gerim û ji xwe şekira dime hevdu û ez cejna Mesûd Barzanî pîroz bikim. Welatiyên ku serdana bazara dikin, gazina buhabûnê û nerxê bilind dikin. Û her wiha metirsî li def wan heye ji cihên qerebalix û kombûnê, çimkî berî niha li deverên wisa gelek teqînî çêbûne. Ez îro hatim sûkê ji bo eydê em ji xwe re çeka bikirin û bi xwedê esar gelekî li Qamişlo biha ne û em tiştekî gorî xwe nabînin û eşqa gelek zehmet di Qamişlo de heye û tirs gelek dilê me de heye ji va ewdaê ku nexweş û bi xwedê em tên em çi ecelê ku em herin. Meha Remezanê ber bi dawî de diçe û cejn nêzîk dibe. Her wiha bazirgan û welatî hemahengiyê dikin da ku pêşwaziya rojên cejnê bikin. Cejn nêzîk dibe û tevger li bazarên bajarê Qamişlo pir dibe. Lê piraniya mirovin ku dadikevin van bazara ji koçberin ji dervî bajar yê ku xwe lê girtine. Ev mirov Dadkevin da ku şekir û cil û bergan ji xwe û zarokên xwe re bikirin. Xunav Îsa Rûdaw, Qamiş.